Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê El-Haqqet. Haqqa ew jî navek ji navê qiyametê ye. Ji ber ku di vî sûretî de destpêka wê bi vî navê qiyametê dest pê dike El-Haqqetu. Êdî navê bû sûretê El-Haqqa. Ew jî sûretek ji a sûretê ku li Mekkeyê nazil bûye. Haqa yanî awa ku heq a wê biqewimê. Navekî qiyametê El Haqqetu. Ew roja heq yanî ku heq e wê biqewimê. Nevra. Tişta ku tê de hatiye înkarkirin hemû wê tê de heq bibe. Yanî ew tiştê ku red kiribûn, înkar kiribûn. Ewan tiştê ku kafira red kirî, înkar kiriya hemû wê di wê rojê de heqiya wan wê derkeve derve. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike, li bawermenda tenê dike. Rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. El-Haqqetu, Haqqa, ew roja heq yanî roja qiyametê. Mel-Haqqetu, ma tu zanê bê çi ye ew roj. Wa ma adrake mel-Haqqetu, ma kê bi te daye zanîn ka bê ew haqqe çi ye. Yanî tu nizanî. Ez ê ji te re bêjim. Kezzebet Semûd ve Adun bil Qari'etî Qewmê Semûd û qewmê Ad vana tekzîba roja Qari'ê kirin. Qari'a ew jî navekî qiyametê ye. Çima ji qiyametê re tê gotin Qari'a? Qari'a awa ku lê dixê. Yanî belayê wê, giraniyê wê li qelba didin. Qelba tê şênin. Qewmê Semûd, qewmê Ad gotin qiyamet nîna. Êdî Allah Teala jî wa bire hilakê. Ka êdî bi çi çûne hilakê? Got fa emme Semûdû heçî qewmê Semûd bû fe uhlîkû bi taxiyetî. Ewana çûne hilakê bi taxiyê. Ew dengê zehf dengekî wilo dijwar bi ser wa de hat. Deng bi deng Allah Teala wa bire hilakê. Wa emma adin wa emma adun heçîka qewmê Ad fe uhlîku bi rîhin sarsarin bi bayekî golo dengê wî bayî xwert û atiyetin ba bi xwe xwert e û dengê wî jî hem ba û hem dengê wî wilo xwert in. Ew bayê xwert û wilo dengekî mezin ku jê tê bi pê çûne helakê. Sexeraha aleyhim Allah Teala ew bayê wilo dijwar, ew firtona, ew bahoz bi ser wa de jiyan Seb'a leyalin, heft şeva we samaniyete eyyam û heşt roj, heft şev û heşt roj. Bayekî wilo di zistanî de û dengê wî mezin û bayekî wilo xwert û digel ku qewmê Ad însanê wilo giregir bûn, a bilind bûn, mezin bûn. Allah Teala ew bi wî bayî birine helakê. Heft şeva û heşt roja Allah Teala ew ba bi ser wa de şiyand. Bayekî ku wilo kwîtekwît û dengekî mezin jê tê û bayekî wilo xort yanî got tu tiştî nahêlî. Û husûmen bayekî wilo li pey hev yanî bay jê qut nedibû. Bayekî. Got jeb qut nedibû. Bayekî wilo hat. Fetarel qewma tu dibînê ku ew qewm fîha tê de ser'a. Hatine avêtin û çûne helakê. Yanî li wa de ketibûn. Ew qewmê Ad hemû ketine erdê. Yanî tu dibê weke wa darê xurma tê wilo dar ne wilo mezin in, bilind in, agir in. Bilind û gir. Hemû ketine erdê û çûne helakê. Keennehum a'cazu nexlin xawiyetin weka Qurmê darê xurma go ketine erdê. Yanî qewmê Ad ji xwe însanê wilo gir bûn wa bilind bûn û bi wî bayî re hemû ketine erdê. Tê bê qey qurmê darê xurma ne. Darê xurma li erdê ketine. A bi wî şiklî Allah Teala wa bire helakê. Fehel tera lehum min baqiyetin. Ma gelo te eser ji wan dimênê? Yanî kes ji wan ma? Kesek ji wan nema. Ti kes ji wan nema. Hemû çûne helakê. Mana vê çi ya? Ey kafirê ku hûn jî înkara pêxemberê me dikin, kîtaba me hûn qebûl nakin, hûn roja qiyametê hesabê wê nakin. Weke ku qiyamet tune ya hûn hereket dikin. Hûn jî hûn ê hene hilakê. Em ê we jî ezabekî bi ser we de jî şênin. Hûn jî hûn ê wilo çine hilakê. Ma qewmê Ad, qewmê Semûd bi dest xwe re hema gava înkara wî pêxemberî kirin. Allah Teala di eynî deqê de, di eynî rojê de ezab ser we de neşiyand. Belkî 40 salî, 50 salî, sed salî wî pêxemberî di nav we de ma û ji we re digot, digot, Nuh pêxember hezar salî di nav we de ma. Allah Teala hezar salî muhlet da wan e. Neçûne helakê. Di taliyê de êdî Allah Teala wa bire helakê. Êdî kafirên a jî ev sed salê wa ye a di rehetiyê de ne di xweşiyê de ne. Mana wê ne ew e ku yanî bela wê bi ser va de newin. Wê bi ser va nade jî wê bela werin. Wa caa Fîr'ewnu Fîr'ewn hat û wa men qeblehu û yê beriya Fir'ewn. Wel mu'tefikatu û wan ehlê wa gundê qewmê Lût Evane hemû hatin bil xatiyetî, bi xetaya, yanî bi guneh û isyaniya hatin. Fîrewn û ê beriya Firewn û qewmê Ad, qewmê gundê qewmê Lût pêxember, Mu'tefîkat, navê wa gunda ye. Ew gundê qewmê Lût yê ku wê fiîla pîs û şenî dikirin. Ew fiîla pîs ku di dinyayê de ti kesî nekiribû ewil wa derxist ku zilam û zilama pev re pîsîtî dikir. Hemû tevlî xeta, tevlî guneha, tevlî isyaniyê, tevlî şirkê û kufrê hatin. Feasew resûle rabbihim, bêemriya Resûlê Rabbê xwe kirin. Feaxezehum exzeten rabiyeten, Allah Teala bi girtineke dijwar wan girt. Ev qewmê Lût Allah Teala gind bi girtineke dijwar yanî bi ezabekî wilo dijwar wa girt. Înne muheqeq me lemma teğel ma'u çi zemanê ku av bilindî ser her tiştî bû di tofanê de tofana ku ji ser qewmê Nuh pêxember re hatî wate ku bi ser her tiştî ket Bi ser çiyayê ket hemelnakum me we hilgirt fil cariyetî me we li gemiyê bar kir. Hê Allah Teala ji Nuh re gotibû gemiyekê çêke ez ê te û malbata te, malbata te yanî yê ku bi te re îman anîn ez ê we xilas bikim. Êdî me we hilgirt li wê gemiyê lînec'eleha ji bo ku em vê Tişta ku me we xilas kirî û me kafir birine hilakê, tezkîreten, em bikine waaz û şîret û ji bo ku lînec'ela tezkîreten, em vana bikine waaz û şîret, we te'iyaha uzunun wa'iyetun û guh ne ku guh bidin ji xwe re guhê xwe bidinê de ders û îbret jê bigirin. Feîza nufixa fis-sûrî nefxetun wahîdetun. Wextê ku yek pifkirineke tenê hate pifkirin di sûrehê de. Ve humiletil ardu vel cîbalu û erd û çiya hatine hilgirtin ji cihê xwe, fedukketa dekketen wahîdeten û hûr bûn bû hêrbûnekê. Ew çiya wê hûr û hêran bibin. Yê bibine weke arvan, weke toza hûrik ku li ber bayê herin. Ha feyewmeizin weqeatil waqîa ha wê rojê wê qiyamet biqewimê. Pifkirina ewil ku Îsrafîl pifkire sûrê, tişta bi rih hemû wê bimirin, lê pifkirina di dua ku pif kir, êdî wê çawa bê, wê hemû ji tirbê xwe sax bibin. Wenşeqetis-semau û asîman wê biqelişê, fehiye yewmeizin wahiyetun û wê rojê wê asîman zeîf bibê. Ew azmanê wilo giran wê êdî hûr û hêran bibin. Wel meleku ala ercaiha û melayket jî li hawîrdorê asîmanan e. Ve yehmîlu erşe rabbîke fewqehum û erşê Rabbê te dihilgirin ser melayketa yanî melayket wî erşî dihilgirin ser xwe re. Yewmeizin wê rojê semaniyetun heşt melayket erşê Rabbê te dihilgirin. Yewmeizin ha wê rojê tu'razûne ha hûn ê wê rojê wenne pêşkêşkirin ji ezab re yanî hûn ê ezabê xwe bibînin. Û la texfe minkum xafiyetun tiştek ji we tiştê bi sirrê xefî namênê. Yanî ti sirreke we veşartî namênê. La texfe minkum xafiyetun tiştekî ku we veşartî ji we xefî namênê îlla wê derkevê. De êdî fe emma men utiye kîtabo biyemînî kesê ku kîtaba emelê wî bi destê wî rastê jê re werê dahin feyekûlu ew ê bibêjê ji xelkê re ha umuqreû kîtabiya ha kerem kin ev kîtaba min e de bixwînin. Keyfa wî yê werê. Gava kîtaba wî bi destê rastê hate jêra ji ev elemetê î ku î cenetî ya, î xilasbûyî ya. Êdî ji keyfa, ji eşqa wê kîtaba xwe şanî xelkê bê ev kîtaba min e de bixwîne. Bizanîbane hîsabê min çi ye. Wey xwezî mirina min hatana. Lê meraq neke mirin ji dest te nakeve. Tu namirî. Ma agna ennî maliyeh. Wê bêjê, malê min tu feyde neda min. Heleke ennî sultaniyeh. Ew qeweta min e li dinyayê hemû ji destê min çû. Ne qeweta min, ew meqam, ew rutbe, ew şuhret, ew dîploma, ew qoltixê sultantî, padîşahtî, meznatî û serokatiyê, ew teknolojî, ew sineet filan, bêvan, eşîr û ordî tiştekî feyde neda min. Wey dî jê re tê gotin Xuzûhû ji wan zebaniyê cehennemê re tê gotin dewî bigirin. Fexullûhû destê wî bi serê wî ve bi stûyê wî ve girê bidin. Dest û lingê wî û stûyê wî bi hevdû ve girê bidin. Wî bigirin û wî girê din. Summel cehîme sallûhû û piştre wî bavêjine cehîmê de. Wî bavêjine yanî cehenemê de. Summa teyra fî silsîletin di zincîreke ku zer'uha seb'ûne zîra'en ku dirêjaya wî 70 zîra'î ya feslûkûhu wî têxnê da. Têxne weka zincîrekê weka êdî zincîreke weka min bi boriya ye. Ku 70 zîra'î ya wî têxnê da û nav agir da. Çima jî wilo tê gotin wî bigirin û wî bi zincîra dest û ling û stûyê wî girê bidin û wî bavêjine cehennemê de? Çima wilo tê gotin? Innehu kane la yu'minu billahil azîm Ji ber ku îman bi wî Allahê mezin netanî. Innehu kane la yu'minu billahil azîm Îman û bawerî bi wî Allahê mezin netanî. We la yehuzzu ala taamil miskîn. Û teşwîqa xelkê çênedikir li ser xwarindaina ku xwarinê bidê miskîn û feqîra. Feleyse lehu el-yewm hahune hemîm Îro ti eqrebayekî wî, dostekî wî ku menfîetê bidiyê de jê re nîna. Wela teamun û îro xwarin jî jê re nîna. Di cehnemê de xwarinê jî naxwe îlla min xislînin ji xislîna cehnemê pê ve tiştekî dî naxwe. Xislîn çi ya? Ew ava ku ji bedena cehnemî ya. Însanê cehnemê ew ava ku ji birîna wa, ji laşê wa, ji bedena wa diherike, wê avê, ava birîna, ava laşê wa, ava bedenê wê bi wa dine xwarin. Yan jî dareke di cehnemê de wê darê dine wa. La yakulu illel xatiun ji kafira pê ve kes wê xwarinê naxwe. Ew cezayê wa ya. Hêdî Allah Teala dibê fela uqsimu bima tubsirun Ez qesem dikim bi tiştê ku hûn dibînin jî wema la tubsirun û bi tiştê ku hûn nabînin jî ez qesem dikim. Ez sond dixwim. Innehu leqewlu resûlin kerîm. Ez qesem dikim, ez sond dixwim bi tişta ku hûn dibînin jî û bi tiştê ku hûn nabînin jî. Ev Quran gotina Resûlekî kerîm a. Resûlekî qenc. Yanî ev Quran ne gotina Muhammed a. Ne wî ji ber xwe ve gotiya. Ev gotina Resûlekî Qenca yanî Cebraîl jê re tênê ji cem me. Wa ma huwe bi qewlî şaîrin ev ne gotinê şair û dengbêjan a. Ê va kafira digo Muhammed şair a, şiira çêdike, şiîr a. Digo ev Quran jî şiir a. Êdî Allah Teala got ev ne gotinê şairan a. Qelîlen ma tu'mînûn ev hûn çi hindik îmanê tênin. Wela bi qewlî kahînin ev ne gotinê kahina ya. Kahin evanê ku li fala dimêzênin, kehanetê dikin. Dibê em ji bi xeybê zanin. Qelîlen ma tezekkerûn ev hûn çi hindikî ders û îbret û şîreta digirin. Tenzîlun min Rabbil alemîn ev Quran hatiye şiyandin, hatiye firandin ji cem Rabbê alemê ve. Welew teqewwele aleyna ba'del aqawîlî Eger ku Muhammed Resûlê me. Ji ber xwe ve gotina li ser navê me bêjê yanî tiştê ku me negotî û têxe stû me de gotina li ser me bêjê. Leaxezne minhu bilyemîn Em ê wî bigirin ceza bidinê de bi qewet em ê wî girin. Summa leqeta'ne minhu lwetîn Em ê rayê rayê stûyê wî rayê qelbê wî em ê qetênin. Fema minkum min ehedin anhu hacizîn û kes nikarê wî Resûlî ji ezabê me jî xilas bike. Yanî ku Muhammed ji ber xwe ve hani wekî ku hûn dibêjin ey kafir no hûn dibê Muhammed vê gotina Quran ji ber xwe ve gotiye. Ev Quran ne kelamê Allah e lê dibêje Allah Teala gotiye. Ya ku wilo be ku Muhammed ji ber xwe ve gotina li ser me bêje em ê wî bi qewet girin û em ê rayê stûyê wî qetênin. Û kes we nikarê wî xilas jî bike. Ê ka tiştekî wilo hatiye serê pêxember? Na, mana wê gona xwe pêxember ji ber xwe ve tiştek nekiriye stû Allah Teala de. Yanî gotinê ku Allah negotiye, negotiye wî gotiye. Bêbextî li Allah Teala nekirine. Ku kiribane wê ev tişt hatibane serê wî. Ê piştî ku nehatiye serê wî, na xwe negotiye. Ve innehu letezkiretun Lilmutteqîn, Ev Quran ji kesê mutteqiya re ders û îbret û şîret in. Ve înna lena'lemu û em muheqeq em dizanin ku enne mînkum hinek ji we hene mukezzibîn, hinek ji we hene vê Quranê li virê diqulbênin, baweriyê bi vê Quranê nayênin. Ve innehu lehesretun alel kafirîn û ev Quran ji ji kafiran re dibe kul û derd, dibe ceza. Yanî ji bo ku va kafira îman û bawerî bi vê Quranê neanîn, êdî awanê awanê êdî wê çi bikin? Wê tev ji wan re bibe kul û derd, wê cezayê xwe bînin. Ve innehu lehaqqul yeqîn û muheqeq ev Quran heq e û rast e. Fesebbih bîsmî rabbîkel azîm. Rabbê xwe yî mezin pak bidêre. Yanî bêje bê Subhana rabbiyel azîm. Paqijî ji wî Rabbê min î mezin re bê. Yanî em wî pak û paqij dêrin ji çiqa eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî Allah Teala dikin. Belê gelê temaşevana sûretê El-Haqqetê ji vê derê xilas bû. Em ê dî naberekê bidinê de û em ê dîsa sûretê Me'aric em ê înşallah bixwînin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Yazdehê heyva çile heyva yekemîn ji sala vê 2022 roja sêşemê li gundê Xelîla beriya nîvro ev dersa hema xwend. Gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.